Belê ji xwe wekî ku me gotî jî piştî saet 10 wê mêvanekî me hebe. Mêvanê me jî Biyan Ehmed Abdullah e. Ji xwe ew jî dikandarekî cil û bergên Ewropî yên bikarhêner e. Em ji xwe re di jê re dibêjin di civaka xwe de cilên balê. Bi xêr hatî. Gelek spas. Destpêkê tu xwe bide naskirin. Kengê te dest bi vî karî kiriye her wiha te çima berê xwe da karê kirîn û firoştina cihê Ewropî ku em jê re dibêjin balê? Belê. Balê em zû ve tê de dişixulin hê bavê min tê de dişixulî ji 2008 de. Belê. Tê de dişixulîn karê bavê min bû min jê dest jê girt. Wî de me fereq kir em cimlê jî dişixulin û mihelatên me fereq jî hene. Em didin va bi muhafaza dê didin jî. Dikanê we ji xwe li vê derê li bajarê Qamişlo li kî derê ne taybet? Qamişlo ne li Meyselûn dibêjinê de di Ko'ê de. Li nêzî tiştek heye wilo wek îşare? Nêzî Gaziya Felahîn e. Hûn kirîna çekên balê çawa dibînin? Li herêma me bala xelkê dikişîne? A belê. Kirîna jilê balê vê fitrê gelekî jî heye lê nû jilê nû gelekî buha ne û cûdeta balê ji ê nû baştir in. Çavkanî mesdera ku hûn bîdaetê ji we re tînin kî ne? Dewletên ku hûn ji wan cilên balê tînin dewlet Belê. kîjan dewlet in û kî derê ne? Dewletê Ewropî bi tevayî ne û vê taliyê Kurî jî derketine. Dewletê Ewropî didin hev bi taqa diwezîînin malemal. Mesela rojekê dihedidînin dibê filan rojê hûn ê çekeya derxin û muamil hene didin hev û li mezdarekê dicemînin memel diferizînin. Vêce nixbê wan hene. Nixbê yeka didoye sisêye çar e. Ew heye dişînin, dikebisînin, diferizînin, dişînin va dewletê din. Em ji Kurdistanê dostînin. Digihîne Kurdistanê em ji Kurdistanê dostînin. Ticar li Kurdistanê hene. Yanî dergehê Sêmalkar e hûn. Sêmalkar e derbas dikin. Em çi re dibêjin operasyona hawirdekirinê yanî aliyet li îstîrat çawa çêdibe û ji ku derê? Ji Kurdistanê. Ji xwe taybet Kurdistan. A taybet Kurdistan e. Berê Libnan hebû. Ez ji Libnan dostan te dît va meşakilê vê taliyê riyê Libnanê hatin girtin. Û ferqa emlê dolar jî gelekî biha bû. Bi da Libnanî gelekî biha ye. Wî de bû Tirkî. Ana veheye şixulê sal kiriya Tirkî jî hatiye girtin. Ana ma Kurdistan tenê. Sinor sima sima kete derbas dibe. Tu ji me re behsa sinfên cilên balê bike. Sinfên wan çi ne? Piranî çi ji wer tên? Çakêt in, texm in, em çi re dibêjin? Kenze ne, qemîs in, çi ne ku zêde tên? Ew heye her sinfek başqe ye. Sinfê qemîsa başqe ye, pantolona başqe ye, çakêta başqe ye, kenze başqe ye. Her sinfek halê xwe tê û her sinfek jî nixib tên. Mesela nixibê yek heye, nixibê du heye, nixibê sê hene. Nixibê kirêm dibêjinê de yek xurtir a. Ew heye balê û nû tê, ne mistemil. Bes ew nakê gelekî nikarin vê dê tê de bişixulin, buha ye. Gotegot hene, îşae hene ku li gorî dektoran ku dibêjin Cilên balê nexweşiya çê dikin? Bersiva we çi ye? Na. Tu nexweşî nîne. Berî niha me re derbas nebûne kes cilê balê nexweş ketiya. Ev îşaat bûn. Cilê balê niftîlîn lê dikin ji bo ku heşera û kêzikan wan nêzik nebin. Bes tê şûştin tiştek namîne. Nîne tiştekî dibê nexweşî nîne. Gava gibîdaet digihêj destê we hûn yekser dişon û kewî dikin yan hûn hema wilo dixin wacihêd û difiroşin? Na em rast dikin û dieliqîn em naşon. Na. Şûştin vêje mihelatin hene dişon kewî dikin bes mihelatê me em naşon. Ne ewletir e ku hûn bişon yanî ne amintir e ku hûn bişon mesela Tedî ew bêhna wê jî heye, bêhna cilê balê gelek behsa wê dikin ji xwe hevwelatî. Ev çi mişkile ye ku bişon mesela? Tedî cilê balê di balê de dimînê belkî demekê dimînê şixulê salekê jî di bala xwe de dimînê wê bêhn dibikê nekê wê derkevê. Bes şûştin dewxe ye gelek yek pê ve ditawilê zehmet e. Baş e. Tê gotin hûn bîdaetê jî fehz dikin. Pere carna jê tên dîtin, exradê şexsî pêwîstiyên kesayetî tê de tên dîtin. Rastiya vê çi ye? Ev rast e gelo? Evaye ne li vê dê tên dîtin. Li me'melê Ewropî tên dîtin. Li me'melê Ewropî hene me'melê mezin in, kes di şinê de digerin, dibînin. Bes hemû hatine gerandin berî niha. Vîjo tên evê dê tiştek di wa de nehemînê. Yanî li wir ew bi dawî dibe. Pere Li wir bi dawî dibin, dibînin, dibkineke xelatê şexsî ne hewî ne, çiqmaq in, qelem in, tê de dibînin. Pere ne. Lê li vir tiştekî nayê dîtin. Li vê dekê kêm e, gelekî jî. Belkî tu qelemekê bibînê carekê, bi ter bi sedfê, tu bitaqekê bibînê ya evê şirketa fatora mafatora, be tişkî dî tune. Hevwelatî jî gazinan ji nirxê bîdaetê dikin, ji qîmeta wê yanî dibêjin cilê balê buha ne. Hûn ji war çi dibêjin? Bi xwedê tu bikê nekê esnaf in. Sinfê buha payakê buha ye û sinfê dî jî nihakê tevayî buha bûye ferqa dolar. Dolar bilind e. Bîdaa ecnebî ye, bi umla ecnebî tê tu bikê nekê wî bilind dibê. Bes ew heta ji me dê malkarî milet re dikin. Bilindbûna nirxê dolar jî tesîrê li emeliya kirîn û firotinê dike? Tu bi gunegê te dê bike ana min got yanî bi daa ecnebî ye ji dewletka ecnebî tê bi emla ecnebî ye. Mesela ew bi euro ye çimanê dolar gava bilind dibe te'del wê jî tê mesela. Euro jî bilind dibe. Euro jî bilind dibe. Euro jî gelkî bilind dibe. Ha. Kî nirxê bîdaetê ji we re datîne hûn in yan dezgeheke? Bi Xwedê em dideynin. Nirxê bidayê em dideynin. Ewaya temwîn ewnakê nayê. Em dideynin. Vêce zibûn hene yanî dikarê nekirê ne ew qelemeke yan tu stehkamiyê pê bikê. Weke mawadê simanê. Mawadê simanê tu mecbûr î bes balê tu nikarê nekirê. Mihelat gelek in. Dikarê herê cîkî dî. Hûn bi çawa dikirin? Bi kîloyan dikirin yan her qiteyek nizanim ev qas e nirxê wê? Em bi bala dikirin. Bala ew dibêjine konteyner hawiya. Şixulê 560 bala ye. Tu bikirê aqila me tevayî ne. Yani tu çi qelemê bixwazê tê de heye û jî em difiroşin. Tê ser çi qasî meselen ew hawiya ku hûn dikirin taybet? Ew me niha me got nixbe, ne ser nixbê xwe dimînê. Mesela ka çend e yanî sinfê ewil çend e? Sinfê ewil teqrîben tê ser bala 110 dolar e. 110 dolar. A. Sinfê duem meselen? Sinfê du de tu ji xwe 70 dolar î. Û ji xwe te behsa sinfekî kir ji yê yek jî çêtir kirê tiştekî Ew wayê nayê bajarê Ew nayê bajarê Sûrî. Na, ew çê Libnan. Ew ji binî nayê bajarê Sûrî kêm car. Baş e, kî qîmetê bîdaetê dişopîne? Temwîn heye gelo yan çawa ne? Na, temwîn nîne. Em heqê wê cêr de deynin. Em meselem çi bi ser me ye, em ê çi bifiroşin, çi merdofê, çi bi zibûn re. Heger hûn zêde û biha bifiroşin kî vê babetê dinirxînî yanî ger ana hat ber destê we meselen qitaak be yan jî bîdaetê bike we buha firot meselen kesek heye vê yekê dişopîne yanî? Na kes nîne, zibûn nabê. Tiştekî divê munasib bê ji me re û ji zibûn re. Meselen ne em tê de bixistirin û ne tedil jî li zibûn bê. Ana me got, yanî mihelat gelek in û ya karin an ji xwe cîkî dî bikirin. Vêca divê em yanî zibûn ji me razî bê. Çi nabe yanî em biha bidinê de zibûnê me ne nas in. Teyî bajarê Qamişlo hemû hevdu teqrîben nas dikin. Tu nikarî mesela tu jê fêdkarî tu biha bidiyê de. A. Mesela hûn nabêjin mesela yek hat got ez vî çakêtî diecibînim meselen. Mesela 1000 mire, 1000 lêreyê Sûrî. Ez vî çakêtî bi 1000 lêreyî dixwazim. Mesela nirxê wî sê 4000 be hûn çi çawa dikin yanî? Ê vê bi başqeyê ji şixul yanî tê bê bê pere jî bidiyê de. Tu bînê lê cemediya yan çakê dilî bîca qit'akê tê bidiyê de. Bê pere bî jî tê bidiyê de yanî. Mesela kirîn û vegerandinê çi muşkile tê çêdibe? Mesela Ez ê bêm cem te, ez ê qitayekê bikirim. Paşê min neeciband, ez ê li te vegerînim. Çi pirsgirêkek heye, muşkileyek heye di vê çarçoveyê de? Evaye me qit'ê balê çawa ne yanî yanî her qit'ek û modelek e, her qit'ek û qiyasek e, her qit'ek û şiklek e. Ti li ba xwe meselen sê roja bihêlî. Tê tehdêl bikê kun belkî yekî ji xêra te bikirê. Bes wexta mesela tu di roja wê de bîne kilîka wê bîne adî ye tiştek pê venîna. Vekirên ji heqê wî ye qit'ekê gol xwe neke wê bimire meşê. Bes ji bo wê tehdelê bê. Wê çi bike ji wê qit'eyê? Em di roja wê ya dî de jî em divegerînin, dibedilînin. Di kîjan werezê de, di kîjan feslî de piranî xelk tên bala we dikirin, havînî yan çile? Destpêka havînê şixulê du meha daxa sermaye ji dikirîna balê û zivistanê kamil yanî zivistanê eqlamê wê bêhtir in. Çakêt in, kinze ne, bantaron in, gelek in eqlamê ne wek havînî. Havînî 4-5 qelem in. Hindek kes ku têne cilan dikirin ji dikanên we, cil nû dikirin, nehatine bikaranîn, ji xwe wê te behsa wan kir, hîn kerta şirketê ji xwe bi wan ve ye. Ev tişt heye li cem te, taybet dikana te? Dikana me a hebû. Hebû. Heta niha jî em tînin. Yanî ji xwe te ci te behs jî kir, te got fetreyekê diçû Libnanê nedihat bajarên Sûriyê. Ew kes yanî te dî qitayek nû ye, kerta şirketê jî pê ve ye, nehatiye bikaranîn. Ji xwe te got li dikana me hev dibe, peyda dibe ji xwe. A peyda dibe. Muşkilêk di kar û xebata wir derbas dibin çi ne? Yanî astengiyêk tên pêşiya we. Meselen bîdaetek tu nikare bîne, mesela di dergehê de asê ma, tiştekî wiha heye tu ji me re behsa astengiya bike. Na, tişkî dibê asê tune, balê nîzamî tê, derbas dibê. Derbasî Kurdistanê dibê, ji Kurdistanê tê vê dekê, gumrikê xwe didin û digihê vê dekê. Gumrik tucar didin yan hûn bi xwe didin? Na, em bi xwe didin, em bi xwe tînin. A. Hûn ji dergehê stîlam dikin yan tucar tên ser dergehê yan hûn mesela kesekî diçînin Başûrê Kurdistan bi xwe re tîne, çawa ye ev mesele? Ewaya ticarê me li Kurdistanê hene. Em bi daa xwe mesela esnafê ji me lazim in, bi daa ji me lazim î em diçên Kurdistanê. Bi telefona bare diştexilin, ji me re daminînin, derbasî vir dikin. Derbasî digihêne Sêmalka û Sêmalka em ji xwe tînin bêdê. Gotineke dawî em ji te bibihîzin. Ser çavan. Gotineke dawî ye derbarê kar xebata balê de hûn dixwazin xelk ji xwe Van sinfan bikirin, ça bikin xelk, xelk berê xwe bidin cilên buha yan jî berê xwe bidin dikanên we cilê we bikirin, ji xwe cilê we jî bi xwe erzan in. A bi xwe tu bikî nekî yanî milet perîşan e. Nikarin cilê nû gelekî buha ye yanî dexlê mentiqeyê mehdûd e. Mesela mozif ratibê wî nakê yanî hindik e. Nikarê herê yanî Di ratiba yan di heyva bişuxile enc xikarî bê ji xwe re teqmekî û çakêtekî bikire ji nû. Tu bike neke tê balê. Biyan Ehmed Ebdullah dikandarekî cilûbergên balê li bajarê Qamişlo. Gelek kêfxweş bûm ku tu îro bû mêvanê min di gulava sibehê de. Ji xwe cilê te xweşik in, cilê balê ne yan çawa ne? Ê balê ne. Cilê te ji xwe xweşik in. Gelek spas ku tu tevlî min bû di vê hevdîtinê de. Belê ji xwe li vê derê jî ez digihêjim dawiya beşê xwe ji hevdîtinê di gulava sibehê de bendewar bin. Ji xwe gera rojnamegeriyê heye û gelek agahiyên ku di rojeva gulava sibehê de hene em ê bi we re parve bikin.